چکدارên پیادê endamekê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Efrînê girtin bi hênceta leşkeriya neçarî. Herwiha hilmeteke girtina ciwanan li gundê Meratê li gundewarê Efrînê kirin û bi dihan ciwan ji wê deverê tevlî leşkeriya xwe ya neçarî kirin. Li gorê zanyariyên Arkê, ku çekdarên PYD endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Şiyar Seydo li ser sînorê Tirkiye girtin. Li gor wan zanyariyan ku ji berê rewşa aborî û ewlehiya xirabî li bajarê Efrînê her yek ji Şiyar Seydo û Rizgar Şêxo berê xwe dan Tirkiye. Lê cendirmeyên Tirkiye nehiştibûn ku ew derbasî Tirkiye bin û di dema ku ew ji ser sînor vedigeran. Rastî dewriyeka PYD hatin. Piştre ji alî wan çekdaran ve hatin girtin ji bo navendên perwerdeya leşkeriya neçariya PYD. Ji alîkî din ve çekdarên PYD dest bi hilmeteke girtina ciwanan li gundê Meratê li gundewarê Efrînê kirin. û di wê hilmetê de heft ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarî girtin. Li gorê zanyariyên Arkê navê ciwanên hatin girtin evin: Rod İbrahîm, Mêrzingîn Qiliç, Omer Misto, Mihemed Qiliç, Hesen Misto, Murat Hemo û Mihemed Alo. Herwiha çekdarên PYD li gundê Kotana jî Mihemed Abdulhamîd İbo girtin û niha li gundên Hesindêra, Qerkûl, Bîlan, Kotanlî û gundên Bilbilê û hejmareke din li gundewarê Efrînê. Hilmeteke girtina ciwanan ji aliyê PYD ve berdewam in.